Yani de roja me îro de bêguman tevayî mirovatî li hemberî êrişekî biyolojî, êrişekî yani nexweşiyê gelekî mezin rûbirûyî. Heman demê de herêma me jî yani wekî bi giştî Sûrî jî û herêma Bakur Rojhilatê Sûrî jî bi vê xeteriyê re rûbirûyî. Ji bo ku em yani vê xeteriyaya hîn bêtir encamê wê sivik bikin û kêm bikin bêguman yani hem berpirsiyartiyekî mezin pêwîst û siyasetekî pir yani mirovahî siyasetekî bi axlaq pêwîst ji bo ku em vê yani karîsatê ev felaketa ya ku mirovatî rûbirû li hemberî wê û herêma me jî li hemberî wê rûbirûyî ku em karibin encamê wê kêm bikin. Ji bo jî bi rastî yani di vê demê dawiyê de yani gelek em bêjin bank çêbûn û gelek yani hewldan hene ku ev şerrê heyî ji ber ku hîn bêtir yani rîska ya belavkirina vê nexweşiyê zêde dike ku bê rawestandin. Ama em dinarin yani li hemberî vê banga yani netewên yekbûyî Tirkiye heta niha jî yani hîn êrişê xwe nesekinandî û Tirkiye yani bi şer dixwaze vê pêvajoyê yani berdewam bike û dixwaze hîn bêtir ev yani çawa ku berê şerekî yani komkujiyekî siyasî komkujiyekî fîzîkî li hemberî gelê Sûrî li hemberî civaka Sûrî birêve dibir niha jî şerekî biyolojîk yani berdewam dike û birêka işte em bêjin êrîşan re birêka qutkirina avê li ser mesela bajarekî wek bajarê Hesekê her wiha em bêjin hedefkirina mesela boriyê avê bi vî hawî esas dixwaze ku ev yani nexweşî belav bibe û li kêleka êrişên ye leşkerî êrişa ya nexweşiyê jî êrişa biyolojî jî mesela pêş bikeve. Ji bo bi rastî yani Tirkî wekî berê me got yani tehdîd li ser mirovahiyê bi polîtikayê xwe yê ku destek dida yani terorê niha jî bi yani ev kiryarên xwe Tirkiye esas pêşiya karîsatekî mirovatî vedike ew jî yani belavbûyîna vê nexweşiyê û pêşvekirina wê yani ev jî siyasetekî yani em bêjin şerekî axlaqsız yani Tirkî dimeşîne yani şûna ku mesela hewil bide ji bo pêşiya veya bêgirtin esas yani gelên serî dê Bakur Rojhilatê Sûrî her wiha tevayî Sûrî jî yani ji mirinê re vekilî dihêle. Ev yani niyeta dewleta Tirkî de diyar kirin. Dewleta Tirkî yani ji destpêkê de heta niha birêk bi şer bi terorê dixwaze ku yani hegemoniya xwe pêş bixîne niha jî yani ev mesela nexweşiyê dixwaze bi kar bîne û bi vî hawî zextê li ser civakê bike li ser yani gelên yê herêmê bike. Ez karim veya yani ginayî bêjim yani îro polîtikaya ku Tirkî dimeşîne tamamen polîtikayekî ya şerê biyolojî û li kêleka yani mesela şerê dinê tê pêşxistin her wiha Tirkî şûna ku pêşiya vê nexweşiyê bigire dixwaze ku ev nexweşî bi birêv biçe û tiştê ku duwarê eskerî de duwarê siyasî de nikarîbû bi ser xistaya bi belavkirina vê nexweşiyê dixwaze pêş bixîne û ev jî şerekî gelekî qirê jî yani şerekî gelekî qirê jî ku heta niha bi ısrarekî mezin dewleta Tirkî dixwaze di herêmê de pêş bixîne. Yani ji bo ev polîtikaya ku dewleta Tirkî bi giştî li di herêmên yê dagirkerî de dimeşîne hîn bêtir nav hewldanê de ku yani provokasyon çêbike nav hewldanê de ku şer berdewam bike ji bo jî rojane yani bi rêbazên cuda cuda êrîşan pêş dixîne veya aliyê yani bi erdê re bi işte car cara mesela bêjin hewayî dibe. Wekî me got yani Tirkî di nav ısrarekî mezin ya yani ew ê de ya berdewamkirina siyaseta şer de ye bi şer
دخوازه کو ارمانجی خو پیک بینم لهمبری و بگومان یعنی هلوستا یا دولت سوری پر ضعیف و پر لاوازه بتایبەت ev êrişê dawiyê gol ser tiltemir hat kirin yani ev ya merekari bêj yani carek dinê dewleta Tirkiyê mesela kanûnê navnetewî yê em bêjin dîsa serweriya ya Sûrî derbas dike û yani tecawüz dike pêwîst li her êrişek bê kirin yani bê bersîv nemîne ama yani divê derbarê de didemê derbasbî jî te helwestekî zayıf dat nîşandan niha jî ji bo ev bûyera Qamişlo ya got do pêr çêbû yani hinek yani hêzên yê got wekî milîs xwe pênase dikin evana yani xwestin provokasyonekê li hemberî hêzên asayişê pêş bixînin li gor nerîna me yani ev hîn bêtir hedefa vê provokasyonê ku ev istiqrariya herêmê dibe bê têkbirin û metirsiyê di nav alemê de çêbikin û her wiha yani di hundirê Qamişlo de ew ê çêbikin yani bê aramiyê pêş bixînin û di nav wê de jî hinek hêz dixwazin siyasetê xwe yê yani qirê jî bi vê rêkê dixwazin berdewam bikin ev ya em yani wekî partiya PYD yani em dibêjin ev kiryanê bi vî rengî ev xizmeta hêzên yê got naxwazin çareserî çêbibin naxwazin diyalog çêbibin naxwazin ku bi rastî yani rêveberiya xweser û em bêjin hikûmeta Sûrî bihên encamekî ji bo wê dixwazin yani pirsgirêk çêbikin û şerekî derxînin di navberî rêveberiya xweser û navberî hikûmeta Sûrî de ku yani van ev hewldanên yê çareserî hewldanên yê aramiyê yê di herêmê de dixwazin têk bibin ji bo wê jî yani li gor nerîna me pêwîst e yani hemû alî bi awayekî yani berpirsiyar nêz bibin yani kî li paşiya vê provokasyonê kî paşiya vê muamereyê pêwîst bê keşfkirin û pêwîst hesab jê bêxwestin yani ev ya tenê wisa bûyerekî got mere ser derbas bibînîne ev hedef hene hedefên siyasî li pişt wê hene hedefên istixbaratî li pişt hene hedefên gelek xerab li pişt hene divê ku hem eger veya ne qararek merkezî jê lê dewletê ve ev biryar nehatî girtin pêwîst wê çaxê berî her tiştî dewlet hewl bide ku veya ronî bike yani niha hinek komisyonê yê lêkolînê derketin li gor agahiyê me fakat tiştê yê esasî yê got em girîng dibînin divê hêzên li pişt vê rewşê bên keşifkirin eger yani dewlet dibêje ku ev ya ne bi qararek merkezî wê çaxê divê van hêzên yê li pişt vê bûyerê çêbûyî bûyera Qamişlo divê ku bên keşfkirin û hesab ji wan bêxwestin û ev ya biraya giştî re jî bê parvekirin û bi rêveberiya xweser hevbeş pêwîst e ev yani hesab xwestin û em bêjin li ser vê bûyerê sektanîn pêwîst bi hev re çêbibe naxwe ev eger pêşiya va bûyerê neyê girtin û eger li ser neyê rawestandin ez bêjim wê veya rêkê li pêşiya gelek bûyerên bi vî rengî vekin û ev ya xeteriyekî mezin e metirsiyekî mezin li ser herêmê bi tevahî yani heta niha rêveberiya xweser pir kedekî mezin da û gelek biryarê dicî de derxistin ji bo yani hemberî vê nexweşiyê bê rawestandin bi rastî heta niha encam jî girtî yani eger heta roja îro tu yani haletên yê nexweşiya korona li Bakur Rojhilatê Sûrî çênebûyê ev ne tesadüf e ev bêguman sebebekî wê yê esasî û bîngehîn tedbîrên ku rêveberiya xweser girtiye ji bo wê ez dixwazim yani bi vê wesîlê jî spas bikim yani bi taybet
براستی هزن یگو حتی نها یعنی پر داسته کی بلند یعنی کد دان و فداکاری کی مزن دان نشاندان هم کارکرینی بلدیه هم یعنی کدکارن یگو خبیتینه ده خواتن یه پاکجی و یه بلدیه ده روزانه فداکاری کی مزن ده نشاندان دیسا هزن آسایش مثلا 24 ساعت ده سفربریه دنم هر وها تندرستی یعنی سازین تندرستی دکتر ام بیشن همو کدکارینی تندرستی دناو سفربریه کی مزن دنم و براستی یعنی بگشتی جمره کاری بیشه yani saziyên rêveberiya xweser di nav hewldanê de ku yani encamekî bigirin. Ji bo ez wan hemiya spas dikim û ez silav dikim ev keda got rojane didin nîşandan û hişyarî û berpirsyariya got didin nîşandan û fedakariya didin nîşandan. Yani rêveberiya xweser tiştê got li gor derfetê xwe hewl dide ku bive bersîv. Fakat yani keleka veya rastiyekî dinê heye ew jî binesaziya ya tenduristî li tevayî Sûrî ji xwe têk çûyî yani bi encama hem politikaya ya kevneşop ya got berê dihat meşandin got pir girîngî nedihat dayîn ji bo yani xebatên û karên tenduristiyê her wiha şerê got yani piştre çêbûjî 2011 virve yani hemû yani bijin nexweşxane ji dewrê derketin hatin xerakirin ji bo binesaziya ya tenduristî li Bakur Rojhilatê Sûrî jî gelekî lawaz e yani bi van rastiya vê girêdayî heta niha yani tev got rewşekî mirovatî lê bilê ez karim bêjim saziyên mirovahiyê got li vê derê xizmet dikirin û yan jî em bêjin erkdar bûn bi rastî bi ewa xwe re nebûn û ti alîkarî bi rêveberiya xweser nekirin yani em jî ji nêz dişopînin ji ber ku em dibînin veya pirsgirêkekî civakî yani û hemû kes gerek xwe di ber di berpirsiyar bibînin ne tenê rêveberiya xweser hemû partiyên siyasî hêzên civakî pêwîst û xwe di ber di berpirsiyar bibînin heta niha yani ev saziyên yê tenduristî yê cîhanî her wiha yê em bêjin saziyên yê sîvîl yê got li vê derê erkdar bûn yani tu alîkarî bi rêveberiya xweser nekirine ev ya jî yani mijarekî ku yani em têxin rojeva cîhanê de çünkü herhalde raporên cuda tê dayîn wekî got pir yani destek de tê dayîn lê bilê rastî ne vî rengî yani em jiyan dikin û em dibînin di vê derbarê de gerek yani tiştê herî esasî em yani wekî civak pêwîst em bi rastî xwe baş rêxistin bikin û em jiyana xwe baş rêxistin bikin ku em nehêlin yani ev karîsat derbasî deverê me jî bibin ji bo wê yani heta niha hewldanê got em bi tedbîrê xwe yê hundirîn veya yani pêşa wê bigirin em heta niha encamekî serkeftî lê bilê pêwîst vaya berdewam bike hîn bi disiplînekî mezin hîn bi berpirsiyariyekî mezin bi sabrekî mezin pêwîst e ev yani tedbîrê heyî berdewam bikin çünkü yani pêvê girêdan hereketkirin hîn lawaz bi rastî yani rojane mirekare di rêkara gihandinê de giştî bişopîne yani milletê me hîn jî pêwîst ku biryarê got rêveberiya xweser digirin tedbîrê got tê girtin pêvê girêdayî hereket bikin ji bo ku em rêl pêşa rewşekî giran ve nekin yani dewlet têk çûn em hemû dişopînin yani sistema cîhanê ya tenduristî têk çû sistema heta sistema siyasî sistema parastin yê gelek welata yani di metirsiyekî mezin de ye û heta niha eger derbasî herêmê me nebûyî nayê wateya got derbas nabe eger em sistayî bikin eger em serguhê xwe bavêjin eger em bi ciddiyet nêz nebin yani derdora me niha hemû bi rastî yani em hatin dorpêçkirin gel rejîmê heye gel li Tirkiye heye li Başûr heye heremên yê got dibin destê çeta de mesela hene avana hemû jî yani bi rengekî ji renga em yani her çi qwesa em bêjin hîsar jî heye ama rîskên yê derbasbûnê jî heye yani
جبوی بقاسی که ام وان تدبیر نیه هیی ام خورد بگیرن و ام به دیسپلین حرکت بکن امی کاربن یعنی خواب پارێزن جواکە خۆ پارێزن و هین بێتر بە خەسارەت و وەنداهیان هین کەم ژێ ئەم ژێ ڕەوشێ ڕزگار ببن نا ev yani mesela nexweşiyê meselakî mirovahiyê ne tenê ji bo malekê ne tenê ji bo civakekê ne tenê ji bo dewletekê bi rastî tevayî mirovahî îro yani bi xeteriyekî wiha rûbirûyê bêguman ev ya encama sistema ya dunyayê ya ku xwe li ser pera li ser qezencê li ser em bêjin yani tiştê maddî di rûnişkandin û jiyana mirovan aliyên yê ku esas pêwîst yani qîmet bêdayîn hatî ihmalkirin ji bo wê jî yani eger îro sistemekî tenduristiyê xurt di cîhanê de heba ya yani şûna got tedê ew qasa bînayê nizanim tê ewra derbas dikin şûna wê nexweşxaneyê pir baş hatibana amadekirin sistemekî tenduristiyê pir baş bihata amadekirin hatta mesela tê gotin ku ev vîrusa ya korona berê 15 sala mesela tespîtek hatî kirin ku yani vîrusa SARS mesela xwe biguherîne dibe ku xwe bike yani derbasî mesela bive vîrusekî gelekî yani bi xeter yani hinek pêşdîtinê wiha berî 15 sala mesela hatine tespît kirin lêbelê ji ber bi rastî yani ilim ji yani ji berjewendiyê mirovan hatî qutkirin ilim tenê ji bo qezencê qezenckirina pera qezenckirina madde tê bikaranîn tê yani hatî desteserkirin hatî ihtikârkirin û wisa ilim ji bo xizmeta mirov na ji bo dijî mirova bê bikaranîn mixabin yani sistema ya desthilatdar ya heyî rewşekî wiha derxistî holê ji bo wê yani em niha li hemberî rewşekî got yani sistema ya cîhanê ya tenduristî sistema ya civakî ya got heyî têk çû yani heqîqetekî wisa ye li hemberî veya pêwîst e em wekî civak çawa xwe biparêzin yani berê tedî me digot bera dewlet me biparêz her tim me her tiştî xwe davêt ser dewletê dewlet jî ji xwe civak bê îrade dike wisa yani bê dest û lingê wê girê dide niha em sistema me yani ferqa wê çi ferqa wê ew ku em bi rastî eger yani bi xwe jiyana xwe rêxistin bikin em karin yani gelek tiştê got dewleta nikarin bikin em karin bikin pêwîst e em di serî di vêya de xwe iqna bikin yani yek xwe wîqaye bi erebî jêr tê gotin yani xwe parastin ev mijarekî gelekî muhim e ji xwe tiştê got di cîhanê de yani nîne sistema yani xwe parastinê nîne îja tedî hîn bêtir etimad avêtin li ser dermana ji derman jî gelekî buha kirine ji bo ku jê qezenc bikin û ja yani tıp bûyî ciyê got hîn bêtir pere bên qezenc kirin ne ji bo ku insan bên rehet kirin û bên mualece kirin yani mixabin rewşekî wiha heye wîqayê pêwîst e yani pêwîst e mere civakê biparêze ne got mere çawa tedî mualece bikin mualece ew ji xwe nuqta herî dawî ye ji bo wê bi rastî di vê meselê de jî hat diyarkirin got yani siyaseta ya wîqayê siyaseta parastinê berî mualecekirinê hîn muhim e û ev ya aşkere bû îja di civaka me de jî gerekî em veya pêş bixînin yani yek em çawa xwe biparêzin ji xwe piştî nexweşî hat û pêvî îdî yani pêşa wê girtin bi rastî gelek zehmet em gerekî neynin wê astê di vê derbarê de yani hevgirtina civakî gelekî muhim rast e yani ev nexweşî nahê li got em silavê bidin hev ev nexweşî nahê li got em bivin işte em bivin mêvanê hev ev nexweşî nahê li got em bi hev re aktivîtên siyasî aktivîtên civakî aktivîtên yê çandî em çê bikin rast e yani lêbelê ji bo got ev veya nebe yani ji bo got ev dewam neke ji bo got em sib di sib vegerin jiyana xwe normal pêwîst e em niha xwe pir baş biparêzin
جبکو ام کاربن دما پیش د جواکی یعنی جیانک جواکی برای و ببین پیوسته ام نها هفدو خودی در بکن هفدو خودی در کتن جی نه بسلاوی هفدو خودی در کتن یک براستی یعنی نها مثلا ریو بریا خسر بریاره کی پرد جید دا گوت امی لگور امکان خو امی آلیکار بن بکسی مثلا احتیاجی وان هی اوه مثلا بریاره کی پر مهم اما اف بریار نتنه برپرسیارتی ریو بریا خسر همو انسان ما يعني جرك اللي جيراني خو مقاتبه جيراني من روشاوي تشيش برجو جيراني من اگر ازلوين مقاتبم ازجي سبيتي كبم وي روشيده ازجي مثلا نخوش بكبم ازجي نظام بلكي بروشكي خراب رو بمينم يعني بنارن دولتك وكي ايطاليا احتياجه بكوبا تشيبو بلكي هيك يعني قال لك دولتين كوبا خصن بنحصار انها احتياجي وان بكوبا هي جبوي حمو انسان ما يجو روشا وان باش بلكي ام ان هاد روشا كي زحمت دنا يعني علي ابوري ده بلكي علي جواكي ده لبلي ام هبدو خودي در بكفن ام نهلنگو كس انسان ما مغدور بمينه ام نهلن يعني راستي جانا مادي يعني دوی راستيش دركت هولي يعني سروك دولتا برك جوان هاكتن كارانتينا نه پريوان وان كورونا كارن يعني بپاريزن نه يعني انسانيت ما وي كارب ما بپاريزن هفگرتنا ما وي كارب ما بپاريزن لهفدو خود دركتنا ما وي كارب ما بپاريزن جبوي ام هفدو تنه نهيلن يعني اف تنه نهشتن هفدو تنه نهشتن نه تنه شكلي ام سلاوي بدن هف نا ام عالي معنوي ده عالي مادي جده ام بارفكن ام بهفر ام يعني اف امكانيه دستمي هي ام بازازيتيه نا بجواك بوينه ام كارن veya yani ve karisate derbas bikin ji bo jî yani em destê xwe bidin hevdû bi alîkarîkirina bi hevrin ev jî gelek rêbazê wê hene yani heyva sor li gor ku em zanin kampanyak pêşxistiyê gerekî herkes destekê bide vê kampanyayê hemû însanê me yê got bi axlaq însanê me bi rûmet însanê me yani ji civaka xwe hez dikin însanê me dixwazin ku em bi rastî pêşerojekî bê nexweşî em jiyan bikin em li hevdû xwedî derbikevin ji yani hevgirtina civakî divê demê de gelekî muhim e komînê me meclisê me pêwîst e pir bi rengekî baş ew bikin yani vê derbarê jî bixebitin yani kî malbatekî di kîjan harê de kîjan gundî de ihtiyacê wan heyî pêwîst e em wan birçî nehêlin pêwîst e em wan bêimkan nehêlin yani ev roj roja hevdû xwedî derketinê ye roj roja civakbûyînê ye komîn û meclis pêwîst e divê derbarê de bi karî xwe pir baş rabin her wiha rêxistinên civakî jî yani mesela rêxistinên siyasî jî yani herkes gerekî xwe berpirsiyar bibînin çi me heye pêwîst e em bi rastî bi hev re par vekin û kes divê alî de yani xwe nede paş bi berpirsiyartî tev bigere ji bo wê yani banga me ew ji bo milletê me ji bo civaka me em bi rastî vê şiarê pêk bînin yani yek ji bo herkesî herkes ji bo yekî em bi vî rengî tev bigerin eger em fedakarî bikin em karin ji vê pêvajoyê bi xurt derkevin em bi enaniyet bi ezezîtî em nikarin li pêşa vê karîsatê bisekin dîsa em dibêjin xelasî di civakbûyînê de ye xelasî di jiyana ya hevbeş de ye û xelasî di hevgirtinê de ye yani em bi vî rengî karin bêjin servê esasî em hêvîdarin ku tevayî însanê me civaka me bi vê ruhî tev bigere û em me gelek zorî û zehmetî di demê derbasbî din me derbas kirin wekî civak bi yekîtiya xwe bi moralê xwe bi manewiyata xwe bi sebra xwe bi fedakariya xwe û bi rihê berpirsiyartiyê me wan pêvajoyê zorî û zehmet derbas kirin em divê demê de jî bi wî rihî tev bigerin çawa ku hevalê me şervanê me di cebhê de yani
ji bo ku em azad bijîn xwe feda kirin îro jî yani mesela gelek insanê me hene fedakarî dikin doktorê me karmendê me yê belediya em bêjin asayîş bi rastî fedakariyek pir mezin dikin û em gerekî vê keda wan em pîroz bibînin em wan destê wan em xurt bikin û em nehêlin ku bi me re têkevin zor û zehmetiyê de çünkü em çi qasa hereket bikin em ew qas barê wan giran dikin em çi qasa hereket bikin em ew qasa ihtimalê heye derbasbûna vê nexweşiyê herêmê em zêde dikin ji bo wê em yani em jî bi rastî dibin yani fermandariya wan dibin berpirsiyariya wan em jî bi disiplîn divê hereket bikin û em wê keda wan em bihêlin ku encam bigire encamekî baş bigire veya berpirsiyartiya her hemwelatiyekî her insanekî ku ji axa xwe ji welatê xwe civaka xwe hez dike.